кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей... Seroki Federasyona Rusyayê Vladimir Putin ragihand ku Mariupol ketiye bin kontrola Rusyayê. Tenê biqasî 2000 leşkerên beşa Azovê ku ew jî nazîstin li wirmane. Eger xwe bi alên spî radestî Rusyayê bikin, ew ê li dijî wan proseya dîlbûnê bikarbînin. Azovê di heman katê de bersivda Rusyayê îddiayên wê red kir û ragihand ew ê tu carî xwe radest nekin û heta dawiyê jî şerê xwe bikin ji bo parastin û rizgarkirina Mariupolê. Her çiqa Serokiya Ukraynayê Zelenskî car caran di daxuyînên xwe de bibêje ku tenê beşek biçûk maye ku leşkerên me li Mariupolê parastina wê dikin jî, welatiyên Ukraynî bawer nakin ku Mariupol ketibe bin kontrola Rusyayê. Welatiyê ji Donetskê ku li Kievê dijî Stanislav dibêje, ez ji Rusyayê bawer nakim û ya wê hincete di nava Azovê de bawer nakim nazîst hebin. Hebin jî gêmin. Добрий день, мене звати Станіслав. Ez ji Donetskê me. Ev 8 salin li Kievê dijîm. Diya min niha li Donetskê ye. Problemên wan hene ên xwarin û vexwarinê. Ev sê heftene ku ava baranê berhev dikin ji bo sax bimînin. Azov berxwedanekê mezin dide li wir. Em spasdarê wan in. Ez ji daxuyaniyên Rusyayê bawer nakim. Wekî berê alîkarî naçin ji Azovê re. Heger biçûna, wan dikaribû çarenûsa Mariupolê biguheranda. Nazîzm bîrdozeke, ne vebijêrkeke civakî ye. Takekesî yanî ferdî ye. Dibêjin hezar belkî zêdetir nazî hene di nava artêşa Azovê de. Ne mimkün e hemû nazî bin. Belkî hejmareke kêm hebe di nava artêşê de ku nazîst bin. Belkî hinek xaça sîmbola nazîzmê çêbikin ji xwe re. Lê ev hejmareke gelekî kêm e. Спеціально робиться. Дії в Маріуполі навіть не знаю, що сказати. Ez nikarim tiştekî zêde bibêjim. Lê dilê min li Mariupolê bi berxwedêran re ye. Ez bawer nakim ku Mariupol ketibê jêr kontrola Rusyayê. Armanceke stratejîk ya Rusyayê heye li Mariupolê. Ji ber ku ev derxwedî bendergehên mezin yên keştiyan e, biya min sedema sereke ev e. Ну, зараз не можу нічого сказати, але я в це не вірю. Li gorî welatiyekî Belarusî İlya Sîko jî wê Ukrayna bajarê Mariupolê nede Rusyayê. Ew dibêje heta Ukrayna azad nebe wê Belarus jî azad nebe. Мені на Білорусі очень важно знаходитися тут. Dilê min bi rewşa Mariupolê gelekî dişewite. Xedira jin gelek sosret dibînim û min ditirsînin ew dîmen. Ji sedî notê bajêr hilweşiya ye. Di wan dîmenan de ez leşkerên birîndar jî dibînim, lê bi wî halê xwe dîsa jî dixwazin herin şer û şer bikin. Ez ji daxuyaniya Putin bawer nakim ya li ser Mariupolê ku ketiye bin kontrola Rusyayê. Bi baweriya min Ukrayna vî bajarî wê nede Rusyayê. Ez wekî welatiyê Belarusê wî şerî wek şerê di asta herî bilind de dibînim. Hêrsa Putin û helwesta wî ya emperyalîst gelekî xerab e. Eger Ukrayna di vî şerî de bi ser nekeve û azad nebe, wê Belarus jî tu carî azad nebe. По максимуму. Почему это важно для меня, как для белоруса? В Маріуполі це велика трагедія для українського народу. Mariupol ji bo Ukraynayan trajîdiyeke mezin e. Erê ji aliyê mirovî ve rewşa wê gelekî xirab e, gevir li ser kevir nemaye li vir, em şaş û metelin. Lê ez bawer nakim ku ev bajar bi temamî ketibe jêr kontrola Rusyayê. Tenê ji bo ku karibe vî bajarî bixe jêr kontrola xwe, ew van daxuyaniyan dide. Ev barê giranê ku derketiye holê, him ji bo Rusyayê him jî ji bo Ukraynayê gelekî zêde ye. Майже неможливо розблокувати. Li Mariupolê beriya şer 500,000 kes dijî. Lê piştî şer zêdetirî 350,000 kes jê derketin. Niha jî tê texmîn kirin ku li dora 100,000 medenî di nava bajêr de asêmane. Ji bilî febrîqên Pola yên Azovstal ku dibin kontrola artêşa Ukraynayê de hemû bajarê Mariupolê bi temamî ketiye bin kontrola Rusyayê. Medeniyên lêmane jî di şertên zor de di kampên penaberan ên Rusyayê de têne bicihkirin. Li gorî Zelenskî li Mariupolê komkujiya herî mezin bi destê Rusyayê pêkatiye û zêdetirî 20,000 medenî hatine kuştin. Azad Altun, Kurdistan 24, Kiev,